Kelam ke. Selam aleyküm Seyda êvara te bixêr. Aleyküm selam rehmetullahi ve berekatuhu çavan olsa. Seyda va hevalê me pirsekê kin. Seyda em ê niha ser zilma Filîstînê me behs kin. Seyda wextê li Rojava kurmanc kuştin. Vayê Filîstîniya heykelê Saddam li bajarê xwe çêdikirin. Dilê wan me neşewitî. Vêce got dilê me jî bi vayê Filîstîniya neşewitî. Em heq in neheqlî ne. Tamam. Fursata xilas. A. Tamam. Dê di guhdarî bike. Te pirsa xwe kirî dî bihêle heta ku ez gotina min heta neqedê mudaxile neke. Yanî nebire, qut neke û guhdarî bike. Tamam Mikrofona Seyda. xwe bigire û guhdarî. Ha, mikrofona xwe bigire. Vêga divê mesela ku divê wela ji ber ku kurmanc hatine kuştin Filîstîniya jî heykelê Saddam Zan te behsa Saddam kin zan nû bêqey wilo tu ji wê dirê tu behs dikî. Yani kurmanc têne kuştin û Filîstîniya jî heykelê Saddam çêkirin. Tiştekî wilo nîna viya vir û derewa. Yani Filîstîniya hej Saddam kiribê heykelê Saddam çêkiribin ne ji ber ku kurmanc kuştina. Yani ne ji ber wê ev îftîrake bêbextiyeke. Yani keyfa Filîstîniya çima ji Saddam re hat? Me ne got bê Saddamî qenca. Saddam jî yekî kafir bû. Yani ew jî kafir e. Ew jî zalimek bû. Lewra qanûn û şerîeta wî ne şerîeta Allah Teala bû. Qanûna wî jî komünîst bû, sosyalîst bû, laîk bû, demokrat bû. Yani Saddam weke van dewletê Rojhilata Navîn weke hemû dewleta, weke hemû partî û orguta ew jî yekî laîq û demokrat e, komünîst û sosyalîst e, ew jî yekî tağûtek bû. Digel vê kafirtiya xwe ji ber ku Saddam tenê li ber Îsraîl çend gotinê weka me bê mêranî zirtinin li Îsraîl kirin heger rast heger vir. Îca ez wê dê nizanim. Ha sebeb wilo keyfa Filîstîniya jê re hat. Ne ji ber ku wela te kurmanc kuştin ha ne xwe me hêkelê te çên ma çi nêhertiya Filîstîniya û kurmanca bi hev re heya heta ku bê wela ji bo ku te kurmanc kuştin em ê heykelê te çêkin em ê ji te hez bikin na tiştekî wilo nîne yanî. Ya diduwa welew kî bila wilo jî bê. Yanî welew kî jî bila wilo bê. Tamam ji ber ku Saddam kurmanc kuştin Filîstîniya jî hez kir. Heykelê wî çêkir. Welo wilo bê. Bila ne wilo jî bê. Ha em ji Filîstîniya em ê adiz bibin. Tê bê wela ez ê adiz bim. Ê de êdî Saddamê got em kuştin bi sîlehê kê em kuştin? Saddam wextê got li Helebçeyê û ewqa kurmanc kuştin. Di rojekê de milyona kurmanc kuştin. Bi sîlehê kê kuştin? Sîlehê Saddam bi xwe nebûn. Fabrîqê wî yê sîleha nebûn. Fabrîqa wî yê got çiftekê çêkê nebû. Ê nexwe ewqa sîlehê giran, tank û top û kîmyasal û ew sîlehê giran kê danê da? Ma ne Amerîka danê da. Ê de nexwe ji Amerîka jî adiz biba. Ê de nexwe duşminahî bi Amerîka re jî em bikin. Ê nexwe em zanin ku Amerîka ne dostê me ye. Nexwe em zanin ku Amerîka qenciya me naxwazê. Nexwe em hêviya jê nekin ku Amerîka wê dewletekê ji me re ava bikê. Yaw ey Amerîka bi sîlahê te, te sîlah te zanî bû ku Saddam neyarê me ye. Te zanî bû ku Saddam me dikuje. Ê te çima te sîlah dana Saddam? Te dixwazê sîlaha di me ta here kurmanca pê bikuje. Aha. Te kurmanc pê kuştin. Bi sîlahê te Saddam têra xwe zulm li kurmanca kir. Û Amerîka dengê xwe nedikir. Sîlahê xwe jê nebirî. Piştra ku îşê xwe pê qedan hê nû îdî Amerîka ha îdî di vê navberê de Amerîka got ku here bikeve Kuweytê de jî. Bajarekî Kuweytê ji xwe Kuweyt weke bajarekî ya dewlet. Ji Saddam re ku her bikeviyê de. Sîlah danê de ku bikeve Kuweytê de. Gava kete Kuweytê de û zulm jî li kurmanca kir îdî Amerîka ji Saddam re got gotî zehf zalimî got tu zulm got tu zulmê dikê got tu çima zulmê li kurmanca dikê çima tu ketiye Kuweytê de got qîma min ji te re nayê. Êdî miletê kurmanc jî bawer kir ya got meza Amerîka dostê me ye tê me ji Saddam xilas dikê. Kurmanca ne got wela. Amerîka sîlah dane Saddam, em sîlahê Amerîka kuştin. Qet di vir de bîra zalimtî û kafirtî Amerîka nebirin. Saddamê tetikçî Saddam tenê didîtin. Û miletê Kuweytê jî ha go wela go wê Amerîka werê me ji Saddam xilas kê. Rabû Amerîka hat Saddam ji Kuweytê derxist ev sih sal in. Ev sih sal in petrola Kuweytê hemû ji Amerîka re ye. Ewil Amerîka ji Saddam re got got keve Kuweytê na û pey re êdî got heydê jê derkema jê derxist û êdî ji Kuweytê re got got ma ne min we ji Saddam xilas kir ne ji min bane Saddam wê di vir de bane min we jê xilas kir ê êdî ka çi belaş nîna. Hêj hingî ve sih sala petrola Kuweytê hemû ji Amerîka re çi. Hat ji Kurdan re jî got gelê Kurdan Meselem we ji Saddam xilas kir, min hat min Saddam da erdê, ew Saddamê ku hûn kuştin li Helebçê vir de wê de. Kurda jî deriyê xwe jê re vekir li çapika dan got şabaş e ji Amerîka re, wela Amerîkayê me Saddam xilas kir. Lê va Kurda qet aqilê xwe neşixuland, nego ya ma ne Saddam bi sîlaha te bi kimyesala te em kuştin. Ey Amerîka tu jî weke Saddam tu neyarê me yî. Tu jî xêra me naxwazî, qenciya me naxwazî. Ev aqil nekirin. Aqilê xwe neşixulandin. Rabû jê re li çepika dan şabaşa kirin. Amerîka kete Iraqê de Kurdistana wê de jî bi dest xist. Wan a ev sih sala petrola Kurdistanê jî petrola Kurdistana Iraqê ya peşmerga tev diçê ji Amerîka re diçê ji Îsraîl re. A ey Amerîka te digomêzê ne Saddam zulmê li we dike. Ê tamam ji xwe bi sîlahê te bû. Lê tamam vaye te Saddam da erdê, Saddam nîna. Çima êdî tu Kurdistanî naxwe li wê dê ava nakê? Me de ev sih sal e Amerîka di wir de ye. Dest daniye ser petrola wir. Petrola wê dê ji xwe re dibe. Madenê wê, zengîniya wê bi çi ye? Hevalan yê xwe li wir çêkirine. Yanî ew der jî bû merkezeke Amerîka. Yanî ew der merkeza Amerîka ye. Ev sih sala di wir de ye. Ê de Kurdistanê ava bike. Hey Amerîka heke tu dostê Kurda yî. Yanî tu ji kê ditirsî? Yanî kî dest û ningê te digirê? Yanî tu dixwazî li wê dê Kurdistanê ji peşmerga re ava bikê û kî nahêlê? Ha, tu kesekî ku dest û ningê wê bigirê nîna. Ew naxwazê. Ew ne dostê Kurda ya. Ew ne xwestekê dilxwaziyê Kurda ya. Lê vê dirê fêm nakin. Ha êdî em wene ya dinê. Niha li Sûrî jî ev 14 15 sala dîsa Amerîka û Ewropa û Îsraîlê Sûrî xira kir. Niha êdî tê ev sih sala peşmerga Kurdistana Iraqê xapan petrola wa ji xwe re dibê ev niha êdî deh 15 salin jî petrola Kurdistana Sûrî jî ji xwe re dibê dibê mêzêna ez ê ji we re li wê dê Kurdistanê ava kim. Dîsa Amerîka li wê dê DAIŞ çê kir di bin kontrola xwe de û got here li Kobanê li vir û dera dinê zulmê li Kurda bika. Zulm li Kurda kir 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 wê dê Amerîka got ey gelê Kurda got ez ê we ji DAIŞê xilas kim. Û ji xwe wê DAIŞ çêkir û wê sîlah da DAIŞê. Êdî ez belaş ji we re tiştekî nakim. Ava êdî petrola wa jî xira kir. Va Kurdê me yî YPG, pkk li Sûrî yaw qet aqil nekirin nego yaw ey Amerîka ma ne vayê ev sih sal in tu di Iraqê de yî. Ev sih sal in te Saddam daye erdê de de heydê ka te çi Kurdistan te li Iraqê ava kirî heta tu Kurdistanekê li Sûrî ji me re ava bikî. Ew der jî fêm nekirin û Amerîka Kurdê Iraqê jî xapandin û yê Kuweytê jî xapandin û vayê Sûrî jî dixapênê petrola wa ji xwe bi heftê sal in Tirka û Ereba dixapênê wa kiriye bin natoa xwe de petrola wa ji xwe re dibê û eskerê wa di xizmeta xwe de li Qorayê li li Iraqê li Afganistanê li Libyayê eskerê va Tirkî û Ereba ji xwe re di bin natoa bo got bin natoa wê de ne ji xwe re kire xulam û xizmetkar û ji xwe re şixulan Va kurmanca aqil ji xwe re ji ereban negirt, aqil ji tirkan negirtin. Nego ya wela Amerîka ji tirkan re tiştek nekir, ji ereba re tiştek nekir, ji kurdê Iraqê re tiştek nekir ma êdî wê ji me re tê. Aqil negirtin û hey zulm me tê kirin û hey wê zulm me werê kirin heta ku em xweyê vî aqilî bin, heta ku em li pey Amerîka û Îsraîl û va partiyê xwe yê siyasiyê layîqî demokrat, komûnîst, sosyalîst heta ku em li pey wan herin ev zulm wê li me berdewam bê. Ev yek. Ya duwam, ha welew kî dilê yekî me neşewtê. Yanî em xwe weke wî lê nekin. Yanî nego yek qenciyê li me bike em jî qenciyê lê bikin. Yek neqenciyê jî li me bike em qenciyê lê bikin. Yanî zulm li yekî hate kirin naxwe bila qenc û xweş bê ji bo ku. Ew li ser min negirî, ez jî li ser nagirîm, ev ne exlaqê misliman e. Wî neqencî kir, em qenciyê bikin. Wî neqencî kir, em neqenciyê kin. Yanî em qenciyê bikin. Em xwediyê qenciya xwe me, em ji bo Allah Teala bikin. Em zulmê li kesî nakin, em tadayiyê li kesî nakin. Em divê ku em terefdarê mezlûmî bin. Mezlûm kî divê bila bê. Û wekî dî niha me bê li Rojava yanî li Sûrî, Kurdistana Sûrî zulm li Kurda tê kirin bi destê kê ye? Dîsa bi destê Amerîka û hevalbendê wê NATOyê ye. Yanî heger guhana me bi Tirkî di wir de ye, di Efrînê de ye, ma Tirkî serê xwe nikarê herê wir. Ku Amerîka jê re destûrê nedê nikarê herê wir. Yanî Amerîka li wê dirê ye zulmê dike. Daiş Orguta wê ye çê kiriye lê kiriye kirasê haşa yê îslamê de yanî wî kiriye rengê îslamê de dîsa bi destê Daişê bi navê Daişê zulmê li Kurda dike û wê wa Kurda wilo ji xwe re şixulînê û heger Tirkî li wê derê niha di Efrînê de ye dîsa bi alîkariya Amerîka yanî dîsa neyarê ma Amerîka û Îsraîl û ev dewletê NATOyê bê çiqasî em bê Tirk û Ereb neyarê me ne zulmê û heq û mafê Kurda bi dest têxin yanî ji wan distênin Amerîka li pişta wa ye zalimê herî mezin Amerîka ye û ji xwe 100 sal berê generalê Fransî û Îngiltera Sky Pipo generalekî Fransî navê Sky Pipoyê bê Pipoya di general bin li Lozanê çi kirin zulm li kurmanca kirin kurmanc kirine çar parça yanî sînorek dane Tirka dane Ereba dane Sûrî dane Iraqê lê kurmanc nekirine dewletek bi qestî bi zanebûn bi pîlan û proje bi şeytanî kurmanc bela kirin li çar dewleta godeqene em her tim vana fitneyiyê bikine nav wa de û wa ji xwe re bişixulîne. Erê. Yani dîsa niyarê me mezin Amerîka ye. Kafir e. Allah Teala dibêje ev kafir ti carî xêra we naxwazin. Elhamdülillah.